Baş xwendekarên hêja. Îro waneya me li ser helbestvanê navdar Melayê Cezîrî ye. Jixwe helbestvanê me Melayê Cezîrî me got em ketinin sedsala ana ev wêjeya ku em bibin sedsala 16 û hevdan de ye. Ev helbestvanê ku em bibin hemû jî di ekola wêjeyî ya klasîk de ye. Dema em va helbestvana lêkolîn bikin ser jiyana wa, em diaxivin û em helbestê wa nas dikin, rêbaza nivîsandina helbestê wa ekol û dibistana wêjeyî ya klasîk e. Em ê îro li ser Melayê Cezîrî jiyana wî nas bikin û helbestê wîna em ê bixwînin. Melayê Cezîrî Yek ji helbestvanê hêja û yê ku cihê wî di dilê Kurdan de cihekî wî yê taybet heye. Wêjevanê klasîkê yê yê navdar e, çi ji aliyê hizirî be jî çi ji aliyê helbestiyê jî ve be yekî navdar e. Navê wî Şêx Ehmedê Bextikî ye, kurê Mela Mihemed. Navê wî yê resen Şêx Ehmedê Bextikî ye. Lê nasnavê xwe bi kar anîn di helbestê xwe de Mela û Nîşanî. Naxwe Mela nasnavî wî naye. Ji xwe dema ev Melayê Cezîrî û Feqê Teyra evana Seydayê Tîrêj di bandora ola Îslamê li wa kirine ji ber vê yekê bi xwendina Îslamê bandor bûne ji ber vê yekê navê wana Mela, Feqe, Seydan. Li vê dekê di sala 1570 de li Cezîra Botan ji dayik bûye û di sala 1640 de jiyana xwe ji dest daye. Melayê Cezîrî li cem bavê xwe ew jî ji eşîra Botan ji xwe em dibêjin Cezîrî ji Cezîra Botan. Xwendina xwe li cem bavê xwe dest pê kir, li cem Mele Mihemed, navî Mele Mihemed, navê bavê wî na, li cem wî dest bi xwendina xwe kir di dibistana sor de. Dibistana sor dibistaneke fermî ye. Ew jî ne kêmî zaningeha Ezher a Misrê ye. Dibistaneke fermî li Cizîra Botan, li wê dekê dest bi xwendina xwe nî seretayî kiriye. Ji bo berdewamkirina xwendina xwe diçe Misrê. Diçe Misrê û Hekarê û Iraqê û Amedê. Li gelek ciya digere. Dema em dibêjin helbestvan digere di gelek ciya, çima diçe Amedê, Hekarê? Ji bo bi helbestvanê wek xwe re rûnê, agahiya ji wa bigire, bandor bibe bi wan û bandorê jî li kesên derdora xwe bike. Ji ber vê yekê agahiyê wa berfireh in û aşopiyê wa jî berfireh in. Piştî ji Amedê û Hekarê û xwendina xwe bi dawî dike diçe Heskêfê. Heskêfê ew jî bajarek li Bakurê Kurdistanê ye. Li vê dekê li Heskêfê li cem mîrê Heskêfê Kamil dibe evîndar û dildarê keça mîr ya bi navê Selma. Dema li Heskêfê dimîne li wê dekê dibe evîndar û dildarê keça wî ya bi navê Selma. Ji ber vê evîndariya xwe û dildariya xwe ya bê hemba di temenê xwe nî sîh saliyê de dest bi nivîsandina helbestan dike. Ji ber ku ev evînî gelekî bandor lê kir, ji ber vê yekê hîn temenê wî ne gelekî mezin e dest bi nivîsandina helbestê dike. Li vê dekê di helbestek xwe de diyar dike dibê ez ne kêmî di nivîsandina helbestê de zû dest pê kir, dibê ez ne kêmî Mewlana Camî me û ez ne kêmî Şêrazî me di helbesta xwe de. Ji ber vê yekê di vê helbesta xwe de ji me re diyar dike, dibê dema ez helbestê dinivîsînim kesê ku helbestê binivîsîne bera li min veger ew çi hewceyî Şîrazî ya Mewlana Camî gilê vegerin û pê bandor bibin ji bo ku helbestê binivîsin. Dibêje, Ger lûlê Mensûr ji nezmê tu dixwazî, wer şi'rê melle bîn te bi Şîrazî çi hacet? Ne hewcî tu li Şîrazî veger. Di helbesta xwe de wisa dibêje, ne hewcî tu li Şîrazî veger heta tu nizmê helbestê deyîn, qafiya wê ne û helbestê bi awayekî rêkûpêk deyîn. Wer cem melle te bi çi hacet bi kesî din e? Ev em ser jiyana wî axivîn, ji dayikbûna wî, koça dawî li Cezîra Botan ji xwe nasnavî wî na didonin Mele û Nîşanî ev bikaranîn di helbestê xwe de. Naxwe Mele ne navî wî nayê û Cezîrî jî yanî li Cezîra Botan jiyaye û ji dayik bûye. Ana em ê felsefeya wî nas bikin. Ji xwe Melayê Cezîrî wekî feylesûfekî jî tê naskirin. Felsefeya wî li ser hêmanên xwezayê. Ev hêmanê xwezayê çar hêmanê bingehîn yê xwezayê henin wekî feylesûf dibêjin av, ax, hewa û agir. Li vê dekê Talîs feylesûfê navdar dibêje hêmana bingehîn ji xwezayê re av e. Li cem Talîs hêmana bingehîn ji xwezayê re av e dibê ji avê her tişt rih tê wana û her tişt bi rih dibe. Anaxmîdis dibêje hewa hêmana herî bingehîn ji xwezayê ne ji hewa be ew hêmanên din ti erkê wanî sereke di xwezayê de tune in ev nerînên wana ne. Hîraqlîdis dibêje agir hêmana herî bingehîn dibêje agir her tişt çêdibe û ev tiştê derdora we hêmanên din ê xwezayê pêk tên. Ebîdoksel dibêje av, ax, hewa û agir ev her çar hêmanê bingehîn yê xwezayê ne. Naxwe ev feylesûfê dawî dibêje ev her çar hêmanê bingehîn ê xwezayê ne ê ku her tiştî giyanê dideyê û rih didê wan hêmanên din. Lê Melayê Cezîrî feylesûfê me yê Kurd dibêje çi? Li va her çar hêmanê bingehîn yeka di zêde dike, dibêje av û ax û hewa û agir hêmanê bingehîn in lê evîn û dildarî hêmana wa a yekê dilê zêde dike dibê hêmana pêncan jî a bingehîn ji bo xwezayê evîn û dildarî ye. Dibêje dema ev her çar hêman dema mirov jiyana xwe ji dest dide ev her çar hêman ji dev mirov diqerin. Av û ax û hewa û ba nema fêdê lê dikin lê evîn û dildarî her û her dimîne û navê wana piştî mirina wî jî ew evîn û ew dildarî dimîne û her û her qal û behsa wan nayê. Li vê dekê tiştekî din jî diyar dike di felsefeya xwe de dibêje li cem min Melayê Cezîrî dibêje li cem min tu cudahî di navbera her çar olên asîmanî de tune ye. Her çar ol çima dibêje cudahî li cem min di navbera wa de tune ye ji ber ji cihekî hatinin û wê vegerin cihekî din hemû bi hev re her çar heman mebestê dibêjin dibê Xweda yek e û wê vegerin huzûra Xwedê. Her çar ol wilo dibêjin ji ber vê yekê dibêje li cem me tu cudahî di navbera her çar olê asîmanî de tune ye. Li vê dekê em tevî ku gelek sal û derbas bûnin ser jiyana Melayê Cezîrî di li cem Kurda lê navê wî na weke mûmyekê weke çirayekê riya Kurdan ronî dike û ew hizrê wî nî welatparêzî û netewperestî jî li cem Kurdan riya wana ronî dike. Li vê dekê em zanin ku Melayê Cizîrî û Feqê Teyra hemdemê hev in yanî bi hev re jiyan in. Temenê wan nêzîkî hev in. Ji ber vê yekê gotûbêj di navbera wa de çêbûyî ji aliyê helbestê ve. Helbest danin ber hev. Gotûbêj di navbera wa de çêbûyî gotûbêjên helbestî. Em vê dekê binerin. Feqî dibê çi û mela çi lê vedigerîn. Feqî dibê çi dibêje, Gulim ji destê xaran bi ismê Muhemed navim. Bilbilim di gulzaran ji eşqê lew zirbavim. Di remza muhridaran tu rojî ez hitafim. Dibêje çi feqîr vê dike? Dibê navê min Muhemed e, ji xwe ana me waneya Feqê Teyra jî bibin, navê îna ew jî ne Feqê Teyra ye, navê îna Muhemed e. Dibêje ez gul im di nav wa xara de, di nav wa stiriyan de ez weke gulekî min bi navê Muhemed im. Bilbil im di daristana de, li ser gula awazan dibêjim, lê eşqê li min xistiye, ez bûme mîna zirbavekî. Dema zirbav Tedêl ê zarokê hevjîna xwe dike ne wek bavê wî nayê dibêje ji eşqê ew tiştê ku ez bi kar tînim ez bûm wek zirbav û ez naxwazim zûlo bim lê eşqa çi lê xistî eşqa Xweda lê xistî eşqa ola wî. Di remza muhrîdaran tu rojî ez hetaf im. Ji ji Melayê Cezîrî re dibêje, Feqê Teyra dibêje dibê ez roj im û tu hetaf î. Tu tîrêjê wê roja hanê yî. Bi hev re nin gotûbêj navbera wa de çêdibe. Mela çi lê vedigerî? Melayê Cezîrî dibê dûr im ji gulê bi xunav e. Lew zer şibhetê bihim. Sosina ereq ji tilavê di firqetê dibirijhim li bal xweda bilave tu hetafî ez sihim. Melalê vedigerîne dibê ez jî weke bîhokê min, gula bîhokê bihim yanî gula bihokê min ez wekî wê min. Û ez ez wekî wê gulê min lê hingî eşqê li min xistiye eşqa xwedanasiyê lê xistiye eşqa ola wîna lê xistiye dibêje ez dûr im ji vê ji va bihoka û ji va gula û ji va beybûna ez dûrî vê xwezayê gişî ketimim ez mame bes Çi bandor lê kirî bes ola wîna bandor lê kiriye. Dibê sosina ereq. Dibêje ew sosina go zehmetî kişandî ew şibîni xwe dibê ew şibhetê min e. Çawa ez westiya min ez wekî wê sosina go westiya min di nav wa gula de ye. Li ba xwe da dilave tu hetafî ez sihim. Dibê li ba xwe da eşqa xwe da li wa xistî dibê tu rojî û ez jî tîrêjê wê rojî. Feqê dîsi çi lê vedigerîn? Feqê Teyra dibêje, Birîndarê eşqê me, dûr im ji siha bihan. Dizanin meddahê kê me 1001 û sihan. Senaxwanê mellê me li hemû erd û cihan. Dibêje ji eşqê, feqî jî dibêje, dibêje eşqê ez dûr im ji vê xwezayê hemû ji ev xweşikbûn û dîmenên xwezayê ez dûr im ji va, bes tenê ez bi Ola xwe da ketûn bi eşqa xwe ya xwedanasiyê. Dibê di temenê xwe kê de hûn zanin ez meddahê kêm im, ez pesindanê kêm im, ez pesindanê melayê Cizîrî me di erd û cîhanê hemî de. Mele çi lê vedigerîne? Dibê hingî tu digazihim, dikêşim sebr û xîrê, Şubhetê ceng jeng û jihim hilakim ji derda tîrê senaxwanê feqehim îroke li Cizîrê. Dibê çawa tê senaxwanê min e û pesindaniyê min e li erd û cîhanê ez jî pesindaniyê te me li Cizîrê hemî mirov te nas dikin hingî ez pesnê te didim el kur û dinêm li Cizîra Botan ez pesnê Melayê Cizîrî didim. Dibêje ez jî ji eşqê çûyî ji min ez wekî wê mozîkê min dema go tîr lê dikeve û deng derdixe ez jî wek wê min ez digazihim û ez dêşim lê ev gazin û ev êşa min li cem min gelekî xweş e çima ez gişî bi aliyê eşqa xwe di berdewam dikim. Dibêjin heta sala 1621 Melayê Cezîrî û Feqê Teyran bi hev re jiyana xwe berdewam kirin. Ji xwe me got hemdemê hev in, gotûbêjên helbestî di navbera wa de çêbûne û ji me re vê yekê diyar dikin di ev gotûbêja go me xwend. Dema Melayê Cezîrî diçe Heskêfê dibe evîndar û dildarê keça Mîr ka Selma, li vê dekê Mîr fermana nêzîkbûna wî ji sînorê Heskêfê derdixe. Dibê çê nabe Melayê Cezîrî nêzîkî sînorê min jî bibe û bela bibe êsîr li ji derveyî sînorê Heskêfê. Ji ber vê êş û derda ku dikişîne ji bo vê hezkirina xwe û dûrbûna xwe ji yara xwe û dildariya xwe helbestekê ji me re datîne helbesta bi navê Xema Eşqê. Xema Eşqê ser çi danî? Ser wê êşa ku dikişîne ji dûrbûna wî ji dildariya wî û evîna wî na. Dibêje Xema Eşqê birêhtim ez. Hebîba xemrevîn kanî. Seraser têk bihêtim ez ji derdê ferq û hicranê. Firaqa dildarê dîlbera rind e, bihêtim her wekî find e. Musilmanek dirê min de xeber bitba li sultanê. Xeber bitba li şeker xayê şepal û xop û zîbayê. Komî re belkî bîrê neyê esîrek wî di zindanê. Li vê dekê di vî beşî de dibê çi? Dibê xema eşqa min min biraştî. Yanî ev dûrbûna min gelekî te'dê li min dike dema ku mîr fermana nêzîkbûna wîna çênabe nêzîkî sînorê yê bibe dibê ev yek gelekî te'dê li min dike û ez gelekî êşê û xemê dikişînim ji ber vê yekê. Dibêje. Ez birîndarê vê mim ji serê xwe heya nigê xwe ji ber evîna xwe û dildariya xwe û ew dûrbûna ji Selma. Dibêje li vê dekê belkî yek di riya min de derkeve û misilmanek di rê min de derkeve ez jê re bêjim ka xeber bid sultanê belkî ji bîra kirbi mîr got esîrek wîna heye di zindanê de bînin bîra wî belkî bê bîra wê. û vî êsîrê xwe berde ji zindanê û nêzîkî Selma bibe. Dibê esîrim lerze û tafê, min taqet vê ne perwavê. Di hepsa wê qe min navê bikim feryad û fîxanê. Min navêt ez bi firyad kim li zulma dîlberê dad kim. Şehîdê şubhê Ferhad kim bidim rûhî ji kovanê. Dibêje ez naxwazim di vê zindana ku ji bo yara xwe êsîr bûme di vê zindanê de ez bikim hewar û fîxan ez bang kim ez kêfxweş im bi vê êşa ku ez dikişînim ez zanim bê ji bo çi ez êsîr im ji bo evîn û dildariya yara xwe dibê li vê dekê bera ez bibim şehîd û bera ez ban nekim bera ez bibim şehîdê şubhetê Ferhad ji ber hizkirin û evîna yara wî na. Li vê dekê em giyan dawiya waneya xwe hin berhemên wî yê ku li pey xwe hiştinin Melayê Cezîrî, berhemek wî ya navdar El Qedd El Cewherî, ev berhema wî na gelekî navdar e di cîhanê hemî de ya Melayê Cezîrî nivîsandiye. Em ê bên pirsê xwe nî nirxandinê. Melayê Cezîrî çawa nerîna xwe di derbarê evînê de daye binirxîne. Ji xwe em zanin bê nerîna wî na li ser evînê çi bû. Dibêje ew feylesûfê ku nerînên xwe gotinin hêmanê bingehîn yê xwezayê av, ax, hewa û agir e, wî evîn jî lê zêde kir, gotiye nerîna wî na, gotiye ev her çar hêman dema ji dev Mirov berdin dema ku jiyana xwe ji dest dide, evîn û dildarî her û her dimîne li pey wan e. Tu çi agahiyan li ser dibistana sor dizanî û çima gelek wêjevan tê lê xwendine? Dibêje dibistana sor ji xwe navê wê ya sor hatiye ji ji ber ku bi qermîtê sor çêbûnin heya ana jî hîn maye. Li Cizîra Botanê gelekî girîng bû, ew jî ne kêmî zanîngeha Ezher ya li Misirê bû. Li vê dekê jî dibê dibistaneke zanistî kurdî bû. Gelekî wêjevan û navdarên hêja lê xwendine. Di sala 1580 ji aliyê Mîrê Eşîra Botan Mîrxan Şerîf hatiye avakirin. Bi qermîtê sor wek ku me got hatî lêkirin ji ber vê yekê navê dibistana sor ji vê yekê hatî. Pirsa sisiya dibêje gotûbêja di navbera mela û feqê teyran de çêbûye li gorî helbestê şîrove bike. Ji xwe ana me gotûbêja di navbera wan de şîrove kir. Ew gotûbêja di navbera wan çêbûye çawa Melayê Cezîrî û feqê teyra her du jî bûne Hatin biraştin ji çi ji eşqa zêde eşqa çi li wa xistî a xweda nasiyê eşqa olê li wa xistî û eşqa xweda li wa xistî ev gotûbêja di navbera wan her yek davê ber ê de dibê ez pesindanê feqê teyra min û feqê teyra jî dibêje hûn ma hûn zanin ez senaxwanê kê me pesindanê kê me ez pesindanê melayê cizîrî me. Spas heta waneyekê de hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.